Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em ê di waza xwe îro de behsa eydê bikin. Ka roja eydê wezîfê mislumana çi ne û sunnetê roja eydê çi ne em ê behsa wan bikin. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam wexta ku ji Mekkehê hicret kir, terka wetenê xwe kir, hate Medînê, meyzand ku li Medînê, ehlê Medînê du heb rojê wan hene, di wa roja de ji xwe re dileyîzin û ji xwe re keyfê dikin. Pêxember eleyhî selatu weselam ji wan sual kir. Got, Ev çi roj in hûn va keyfa tê de dikin, hûn ji xwe re şahiyê tê de çêdikin? Gotin ehlê Medînê, Got ya Resûlullah, got vana du heb roj in, berî ku em musluman bin, hêj berê de ev rojî he di nav me de hene û em ji xwe re tê de keyfê dikin. Î de Pêxember got, eleyhîsselatu weselam, got, Înnellaha qed ebdelekum bîhîma xeyre minhûma. Got, Xwedê Teala ji dêl ji dêla ve her du roja, di bedêla wan de du heb rojê diha bi xêrtir dane wa. Ew kîjan in? El-îdeyn, yanî her du eyd, eyda Remezanê û eyda haciya yanî a qurbanê. Ew got va her du eydê henêkê evana ev jî hediyekeke Xwedê Teala ya, Xwedê Teala ev rojê henêkê ji we re xistine rojê keyfê, rojê xweşiyê, va roja ji îro pê de ji xwe re keyfa xwe tê de bikin, evanê berê ê cehaliyetê dev jê berdin. Îde wezîfeyê roja eydê me di we'za xwe derbasbûyî de jî behsa me goyek jê tekbîr in. Tekbîrê goxta ku ro diçê ava û heta li mêja eydê em wan tekbîrê xwe ji bîra nekin, tekbîrê xwe bênin. Û yek ji wezîfê wê ku li mêja eydê jî em herin camiyê ji xwe re li mêja xwe eydê jî bikin, ew jî me behsa wê kiribû di we'za xwe derbasbûyî de. Yek ji wezîfê roja eydê Pêxemberê me dibêje eleyhî selatu weselam li ser êvara eydê dibêje, dibê Men qama leyleteyl îdeynî muhtesiben lillahî teala lem yemut qelbuhu hîne temutul qulub. Gotiye ew kesê ku şeva her du eyda ji xwe re bi îbadet derbas bike û xêra xwe ji Xuda bixwazê, ew roja ku qelbê însana wê bimirin, ew roja ku însan îmana wan zeîf dibe, ew roja ku şefqet û merhemet ji qelbê hinek însana derdikeve, ew însanê ku şeva îdê, van her du şevê Eyda Remezanê jî û Eyda Qurbanê jî ji xwe re bi îbadet derbas bike, qelbê wî însanî namire, îmana wî ew ê zêde bibe, merhemet û şefqeta di qelbê wî de ew ê zêde bibe. Yanî Pêxemberê me eleyhî selatu weselam vêya ji me re dibêje ku êvara her du eyda em ji xwe re bi îbadet derbas bikin, ew jî xêreke gelekî mezin e, ew jî şeveke mubarek e. Heta Îmamê Şafiî dibêje, Xwedê Teala jê razî be, dibê dua di pênc şeva de meqbûl in. Pênc heb şev hene duayê wan meqbûl in. Yek jê gotê êvara Înê. A dê gotê êvara Eyda Remezanê, êvara Eyda Qurbanê û ewilê şeva ji meha Recebê û şeva nîvê Şe'banê gotî ev şevê henêkê şevê mubarek in, duayê dua de meqbûl in. Yanî van şevê henêkê ne lazim e însan ku ji eşayê heta sibê hişyar bimînê, hema ji xwe re a hindikê wê li gorî ku alim dibêjin îbadetê şevê hindikê wê ku li mêja eşayê moj xwe re bi cemaet bike û a sibehê jî moj xwe re bi cemaet bike. Û ji xeyrî wê îdem hoş xwe re lê zêde bike. Hê baştir e. Hinekî ji xwe re li mêja bike, hinekî tê de Quranê bixwîne, hinekî tê de dua bike, li gor quweta xwe muheme çi bike wê Xwedê Teala înşallah xêra wê ji me re wê binivîsê. Îdê roja eydê, sunnetê roja eydê, wexta ku roja eydê hat, wê çaxê sunneta ku însan xwe bişoyê, yanî banyokê bike, çunkî pêxemberê me aleyhî selatu weselam her roja eydê berî ku here camiyê serê xwe dişişt, xwe banyo dikir, pişt re diçû camiyê, çawa ku Abdullahê kurê Umer Xwedê Teala jê razî bê wilo ji me re rîwayet dike. Yanî ev şuştina roja eydê berî li mêja sibehê şê dibe û pişî li mêja sibehê şê dibe. Malum e çiqa nêzîkî çûna camiyê bê xêra wê hê bêhtir e. Sunneta ku însan roja eydê xwe bişoyê. Û sunneta roja eydê ne ku însanê herin camiyê tenê, ê ku neçin camiyê jî ê ku herin camiyê jî her kes ku xwe bişoyê ev sunnet e. Û sunneta ku însan mûyê xwe jê bike û sunneta ku neynokê xwe jê bike û çiqas bêhna nexweş ku bi însanan re hebe wê bêhna nexweş ser xwe rake a û çiqas karibê xwe xweşik bike. Yanî wê roja eydê ew jî sunnetekî pêxember e aleyhî selatu weselam. Çiqas cilê wî en xweşik di malê de kîjan cilê wî xweşik hene bila wa cila wê rojê li xwe bike ew jî sunneta pêxember e aleyhî selatu weselam. Û bêhna xweş heger misk bê heger parfûm bê bêhneke xweşî bi xwe de bike ew jî sunneta pêxember e aleyhî selatu weselam di roja eydê de ku va sunneta bi cih bênê. Ev jî sebebê wê çi ye? Gelî birayê misliman, malum e roja eydê misliman diçine mêhvandariya hevdu, diçine camiyê hevdu li camiyê dibînin, diçine malê hevdu hevdu ziyaret dikin. Wê çaxê însan, malum pêxemberê me aleyhî selam tewsiye kiriye gotiye xuda hûn çûn mêvandarî jî hûn nizanibin ku mêvanê we jî werin mala xwe jî xweşik bikin û cilê xwe jî xweşik bikin, daqene bêhtir dilê we li hevdu vebe, bêhtir keyfa we ji hevdu re were. Ji bo navê li va rojê ku weke roja îna, roja eyda, mûyê xwe paqij bike, neynokê xwe jê bike, mûyê xwe jê bike, bêhna xweş xwe bike û cilê mûyê xweşik kîjan bin mû wana kêr xwe bike. Heta cilê mûyê spî hebin ê spî xêra wan hê bêhtir e di va rojê henekê de. Û yek sunnetê eydê jî di eyda Remezanê de wexta ku miho berî herê camiyê, berî ku miho herê li mêjê, miho tiştî xwarin bixwî. Heta ku xurme li malê hebin, hinek xurme miho bixwî. Yanî ya sê xurma ya pênc xurma bi hijmara ferê yanî a tek sayiyê ew jî sunnet e. Û ema eyda haciya miho berî li mêja Eydê mo tiştekî nexwî. Yanî sunet e ku di eyda Remezanê de berî ku mo here li mêjê mo tiştekî bixwî. Ema di eyda haciya de sunet e ku mo nexwî. Ew jî sebebê çi ya? Malum e daqene roja eydê berî ku mo here li mêjê, berî mo here li mêja eydê ji bona ku belî bivê ku mo zanibê va rojî xilas bûya. Ji va rojê dî veqet hê û eyda haciya jî ew nake sunet e ku mo nexwê, divê sunet e çunkî a baş ew e Ku wexta ku miho eyda qurbanê miho ji xwe re qurbana digurênê, qurbana ser jê dikê, berî li mêja eydê miho tiştekî nexwê, wexta ku miho de mêja xwe kir piştî eydê wexta ku miho qurbanê xwe gurandin, heywanê xwe ser jê kirin, ewilî miho ji goştê qurbana bixwê, ew jî xêra wê diha bêtir ew jî sunneta pêxember e aleyhî selatu weselam. Yanî van sunetê ku me gotin evanê hinêkê sunetê roja eydê ne û û suneta roja eydê miho zû here camiyê. Ew jî suneteke pêxember e aleyhî selatu weselam. Miho ji xwe re zû here ji bo ku miho tekbîra bidê. Malum e tekbîr heta li mêjê tekbîr hene. Miho ji xwe re tekbîrê xwe bidê heta ku cimat top dibê. Ew jî suneteke roja eydê ye. Lê belê gelî guhdarên hêja roja eydê van sunnetê wînakê me gotin îda sunneta herî mezin. Yanî ka ji bo çi rojê eydê Xwedê Teala çêkirina ev rojê înê ji bona çûna a gelekî feyda wê ye mezin, hikmeta wê ye mezin ev a. Îca ku em ê ana wênakê bêjin ku Xwedê Teala ev rojê henêkê di nava misilmana de kirine rojnê. Toplantiyê ku ji xwe re bi hevdû re li cihekî top bibin, bi hevdû re îbadet bikin di camiyê de, a ji bona ku hijêkirina wan bêhtir zêde bibe. Ji bo ku biratiya xwe bêhtir ji hevdû re bidine îfadekirin. Ji bona ku li qarşî kafira jî bêhtir quweta wan çêbibe, kafir jî ji wan bitirsin. Wexta ku di va rojê îna de, di rojê eydê de misliman top dibin û yekîtiya xwe û biratiya xwe û hijêkirina xwe ji hevdû re dine îfadekirin, Aslında meqseda mezin, mana mezin, hedefa mezin ji va rojê eyda û ji va rojê îna ev e. Ku musluman yekîtiya xwe ji hevdû re bidine îfadekirin. Çunkî wexta ku musluman çiqas suneta jî bikin lê wexta yekîtiya wan nebe, wexta ku hiş hevdû nekin, wexta ku ji hevdû xeyîdî bin feyda wê nîne. Çunkî yekîtiya Muslimane, hijêkirina Muslimane en ferza mezin yek jî ew e ku Musliman bi hev re bin û li cem hevdû bin, hiş hevdû bikin û ji hevdû nexeydin. Ji bo na wilo va rojî eydê em a gelekî em ser bisekine aslê ji her tiştî muhîmtir, ji xweşkatiya cila û ji çêkirina xwarinê, tavekî xwarin jî mihoyê çêbike, tiştê xweş jî mihoyê çêbike, ew jî sunet in. Vana jî sunetê pêxember in. Mihoyê cilê xweşik jî li xwe bike, mihoyê mala xwe jî xweşik bike, cilê xwe jî xweşik bike. Lê a herî mezin em qelbê xwe xweşik bikin, em qelbê xwe merhemetê têxinê de, kînê, nefretê, hesedê û buxza mislumana em ji qelbê xwe derxin, em qelbê xwe bi çi qas exlaqê xweşik em xweşik bikin. Ev gelekî muhîm e, çunkî pêxemberê me dibêje, eleyhîsselatu weselam, Dibê însanê musluman mesela wan, mînaka wan, urneka wan î di hijêkirinê de û di rehmê de û di şefqetê de gotiye musluman weke cesedekî ne, weke wicûdekî ne. Ana ku em bêjin însanek dinanekî wî têşihê, malûm e laşî wî tev ji bo wî dinanî ta digirê. Yanî ta digirê û nikarê razê ji bo yek wî dinanî. Mêzî ew dinan têşê ema wicûdayê tev pê re têşê. Ha pêxember dibêje aleyhi selam dibê însanê musluman ehlê îmanê jî weke wicûdekî ne. Weke cesedekî ne. Çawa wexta ku ezakî wî têşihê vicûda wî laşê wî tev de pê re têşihê musluman jî gerek wilo bê. Gerek wexta ku nexweşiyek, derdek hate serê birayê wî musluman ew jî gerek pê biêşihê. Û heta Pêxember sallam dibêje dibê mesela wan jî dibê di hijêkirinê de û di şefqetê de û di merhemetê de Pêxember sallam wexta ku mîsala wan dê gotiye weka xaniyan e. Gotiye çawa xanî wexta ku miho xanîkî çê dike û perekê ta û tûla miho didê kêleke hevdû wa li hevdû siwar dike û dîwar û li hevdû destekê dine hevdû û li hevdû têne girêdan û ew kevir li hevdû têne girêdan, ew perekê li hevdû dikevin hundirê hevdû hevdû têne girêdan, bê çawa ev hevdû dijdênin, însanê musluman jî gerek ku li hevdû bijdênin, hevdû destek bikin û hevdû yardim bikin û bi hevdû re bin. Çunkî a mezin, a mezin ji muslumanan re Meqseda mezin ji va eyda û ji va rojê îna ku musluman yekîtiya xwe bidine îfadekirin ji hevdû re. Nexwe gerek em vê gelekî hey jî hebin. Va rojê eydê heger însanekî ku neqebîna me nexweş bê jî, dilmaniyek jî hebê, em herine eyda hevdû ya di jî heger em nikaribin herin em telefonekê ji hevdû re vekin û em biratiya xwe û hijêkirina xwe ji hevdû re bidine îfadekirin, ha wê çaxê eyda mezin wê çaxê ye. Çunkî weke ku Îmamê Elî dibêje Xwedê Teala jê razî bê, dibê eyda min ew eyda roja ku ez tê de li qarşî Rebbê xwe guneha nekim, ez tiştekî heram nekim, ew ji ew roj min re eyd e. Ma wexta ku eyd çiqa şekir û çiqulata û xwarin û goşt û cilê xweşik çiqa her tişt hebê, lê berê xwe ta ku miho birayê xwe yê misliman ji hevdu xeyîdî bê, Miho selamê li hevdû nekê, miho gundiyê hevdû bê, miho eqrebayê hevdû bê, miho cîranê hevdû bê, miho neçê eyde hevdû, ev gunhê henêkê hebê, ev tiştê dî hemû boş in. Wê çaxê ew nakê nabê eyd. Di eyd çunkî gerek musluman bi hev re bin. Eyd ew e ku tê de guneh û heramî tê de çênebin. Çi qa tiştê xweşik hebin, lê wexta ku bêemriya Xwedê Teala were kirin, ew ya weke Îmamê Elî gotî Xwedê Teala jê razî bê, ew ya nabê eyd. Xuda Azze we Celle înşallah van rojê eyda û rojê îna bike sebebê ji bo yekîtiya mislumana û hijêkirina mislumana û quwweta mislumana bi hev re înşallah. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala Rasûlihî Muhemmedil Emîn we ala alihî we sahbihî ecmeîn. Emanetî Xuda be.